Roj baş birayên delal xwişkên hêja. Perestemol û civata min î kurdî taybet wexta ku keçik û xort nih dizewicin heger we li hev nekir zarokê bînin wê mişkilê we hel bibin wê çareser bibin mişkilê we. Heger tu bixwazî wirsetê zêde bikê lawikî bîn. Heger tu bixwazî jintiya xwe biqeherînê zarokê min ji ber ku musabeqe ye ha. Yanî jintiya te lawikik anî tu bik dido. Jintiya te nî din yek din anî tu jî a din dû dibîn. Musabeqe ye. Ez ê tiştekî ji we re bêjim keçikê me. Yanî bi rastî feqîr e. Berî go berî go bizewicin herin ku yekê bê. Ka te mêrik ji xwe nekir la. Wey Rabbî Xwedê nesîb kî şîr hela ji te re bişînê law. Çiqa ew gulkê ye. Tu layê min nakê. Îca gotê meselê ne layê xwe û ev dibê layê min ev dibê layê min ev dibê talî jî kes wê nade layê xwe. Piştî ku zewc wê keçikê me bê û dê meselê xwe rehet bikim wê ji xwe re bizewicin. Ho ho naxwe nih ferman beleşî piştî ku zewicîn feqîrka te herê ku ka keçê tiştek ji te re çênebû zarok vir de wir de na welle xaltîkê ez ana naxwazim ji ber ku yanî ez hîna nih yanî em dixwazin piçekî ji xwe re tehmkê ji dinyayê bikin dûr e. Î xwelî serê law ji xwe re zar dûra ji te re çê nabê ha. Ji xwe re ana zarokê bî ji bo tu mêrik bînê bi aliyê xwe de têhnî. Ê xaltîkê kam biner. Tu herê ku tu rahijê xwarinê û deynê weyê Rabbî law Xwedê lawkî ji te re bişîne law lawkî şîr helal bê malê li te dagirê. Tu herê bê ev in duê wan dua ji zaroka pêv tune. Ev berî got zaroka bîne. Ji xwe feqîra got zarok jêr çênabin. Herê kwî dayê bê. Ka zarok ji wer çênebûn law dê kayekî bîn û mêrik bîn bi alî xwe de ha. Xwedê xaltîkê mamtikina ka wa ji mer çênabê. Zarok xuya yani nesîbê me tune em zaroka bînin. Wî weled law heyfa te to gulkê. Ka herin ser textora her wa şêx heye ha bela niviştkê ji te re çêkê belkî tu hemil bibê tu zarokê ji xwe re bînê law. Xwedê xaltîkê bi her tişt kir wa çênabin. Dê tê çilo bikê emrê te ji Xwedê re. Dê binerê piştî çend roja çû mala xeswa wê. Wexta çû mala xeswa wê Bûka te çima zarok jêr çênabin? Ewa me lo mirarî lo xwe divê vird û virdê. Bela zarokê bîne ev salik wan zewicîne. Ê welê ma ez çilo bikim Xwedê mêrik jî hema dayî dû wê na vird û wird û ew jî. Ka va dirin ser textora. Wa dirin ser textora. Dê ka înşellah Xwedê nesîbê wan weledkî bînê law hema kurdûnde nemînê lawik. Xwedê ez nizanim dirê ser textora û tên û xirî cirî perê xwe hemû kam binerin bê wê çawa bibê. Wela dê jêr çêne û bela ji xwe re jinkê dibînê wela qîza apî wek gulkê hewa du zarokê ji feqîkê zû hat berdan dê bela ji xwe re wê jinkê bînê wê bi wê xêra wê jî xêra zaroka ji wê wê jinkê bisitirînê wê zarokî jî çêbin la wela heyfa layê te xwe delal delal e bela ji xwe re zaroka bînê. Ê welê ma ez çilo bikim dirê tê dibê jina min û jina min nizan bê dil ketî kuyî de wê wek me'me'roka wek gumgumoka yî. Wê herê bê ya dê ev in ê go ser hişkirinê jina tînin ez nikarim pêş xwe wê rojê çû ser textor go jê ji lawik im. Nizam ez qurbana Xwedê min bêm çi kir go li ber vî Xwedayî wa nizam ev raçê te maçê te hatin go ji lawik im. Wa ji lawik law. Lê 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 lê. Êdê tê çilo bikê xwa me emrê we ji Xwedê re. Dê bela keçik jî wa ji xwe re sitirî û lawik jî hema ji lawik bê bela ma ê çi bikin ji zaroka lê ava hemû te me kirin 12 xwelî serê ka me çi tehm ji wan kir. Dê bela emrê wan ji Xwedê re û xuyayê ne nesîbê wan e. Tiştê ne nesîbê merov ez qurbana Xwedê bim. Dê bela rûnên û îşallah bi hevdû şa bim ma ê çilo bikin. Ev in. Îca hêjano heger ji xortê me re, heger ji keçikê bê, xwezî bi dilê we xort a. Hûn karin jinekê ji xwe bînin. Ji xwe yek nebû, du di di, sê nebû, çarê di, pênc nebû, şeşê di, şer'a Muhemed dehê di, bikin deh jî. Xem tune. Elmuhim êwe çareseriya we heye. Heta çera jî hûn karin ji xwe re bînin. Lê ji me feqîrê keçikarim nesîbê we ye û çi yanî emrê Xwedê ye û va tu ji xwe re sitirî û te mêrik kir û kêfa mêrê te ji te re tê û bi hev dûr hûn ê pîr û kal bibin. Vêca hûn çawa bikin hûn xilas nabin. Ez hêvîdar im ev vîdeo bi dilê we bê wek min ji we re got perêstemola jiyana civatiya kurdî zarok in. Zarok têxin her tiştî wê her tişt çareser bibe. Bimîn di xweşiyê de. Bye.